گوندê Êlecağê li Rojavayê bajarê Kobanê dikeve bi 35 kîlometra û 3 kîlometra dûrî rojhilatî Çemê Ferat dikeve û 20 kîlometran dûrî sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Gundê herî kevne li Rojavayê Kobanê. Jê pir gund derketine wek digot çax vedayê ev gundaya. Girek pir kevnar lê heye bêtirî 500 malîne di vî gundî de û 3000 neşteciyê gundin hemû Kurdin karê çandiniyê û xwedîkirina ajalan dikin û jê re tê gotin gundê Berçemê Ferat. Piştî krîza Sûrî bixwe gelek gundî jî mixabin derketin ji gund wê wek hemû gundên Rojavayê Kurdistanê û Sûriya. Ev agahî gihiştin me ji hêla Birêz Mihemed Salih İbrahîm û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê silav û rêz ji milletê me re yê gundê Êlecağê û hemû Kobanê.